Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê daxuyaniye de peyadê dike berpirs di ber selametiya hemû endamên wê yên ji aliyê çekdarên peyadê ve hatine girtin û daxwaza serbest berdana wan dike. Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê daxuyaniyek belav kir. Têde ragihand got di heyama heftî û du demjimêrên borî de çekdarên peyadê bi hilmetên hestîrî rabûne û hejmareke endam û kadroyên pedekesê li devera aliyan li çilaxe girtine û taniha navê çend girtiyan hatine belgekirin. Mîna Saîd Yusuf Saîd endamê Komîteya Herêmiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê gopxwacî ji gundê Dêrna Axê bi ser çilaxe ve ye. Mihemed Qasim Abdulkerîm endamê Komîteya Şaxiya Pedekesê got bixwe ji gundê Dêrna Axê bi ser çilaxe ve ye û peyadê otomobîla wî desteser kiriye. Abdirehman Tehlû endamê Komîteya Şaxiya Pedekesê got bixwe ji gundê Şebekê bi ser çilaxe ve ye. Azad Ali Mella Abdû endamê Komîteya Xoceyiya Pedekesê got bixwe ji çilaxe ye. Reşîd Hesen endamê Komîteya Şaxiya Pedekesê got bixwe ji gundê Batirzaniyê bi ser çilaxe ve ye. Abdû Şerro endamê Komîteya Şaxiya Pedekesê got bixwe jî ji gundê Lodika yê bi ser çilaxe ve ye. Mutiya Ramadan endamê Komîteya Şaxiya Pedekesê got bixwe ji gundê Zexîreyê bi ser çilaxe ve ye. Mihemed Şerîf İbrahîm endamê Komîteya Xoceyiya Pedekesê got bixwe ji gundê Şêx İbrahîme. Herwiha Mihemed Saîd Yusuf got ew jî ji Girkêlekê ye. Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê her duê daxuyaniya xwe de berpirsiyaretiya selametiya hemû endamên navborî dixist tuyê peyadê de. Herwiha hemû serkird û endam û alîgirên Partiya Pedekesê hemû partiyên din yên di nava enekesê de yên ji ber beşdariya wan di merasîmên pêşwaziya cenazeya şehîdê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê Hebîb Qedrî hatibûn girtin di 15 û 16 heyvaheştan ya vê salê. Mîna Mihemed İsmaîl berpirsêrê veberê yê Polîtbûroya Pedekesê û Neşet Zaza endamê Polîtbûroya heman partiyê her du endamên Komîteya Navendiya heman partiyê Nafi Abdullah û Abdulkerîm Hacî. Pedekesê her duê daxuyaniya xwe de tekez dike ku ev kiryarên dûrî prensîpên demokratî û mirovahiyê ji tundûtojiyê û fişar û girtina xebatkarên Kurd tenyahiya Partiya Peyadê di hundir û derveyê welat dike û girtina xebatkarên Kurd tenyahiya Partiya Peyadê di hundir û derveyê welatê bêhtir dike û serbar dike. Got di demê ku ew wekû pedekesê siyaseta peyadê diktatore red û şermezar dike di heman demê de tekez dikin ku ev kiryar û siyaseta peyadê wan ji kar û xebata wan ranewestîne. Berovajî wê yekê cemawerên pedekesê zêdetir dike. Di dawiya wê daxuyaniyê de pedekesê bang li civaka navdewletî û hêzên ku alîgirên azadiyê û demokratiyê dike ku destwerdanekî bikin û fişarekî bikin ser peyadê ji bo ku ji siyaseta xwe vegerin û hemû girtiyên siyasî serbest berdin.